Gava ku ez bêjim Diyarbekir çi tê bîra te? Zebeş, ciger, qale, hemî tiştê wê meşhûr e Diyarbekir. Sûrê wê, hemî derê wê baş in yanê. Zebeşê Diyarbekirî meşhûrî, Sûrê ci, tarîye serê ci. Wellehî zebeş xwe meşhûr in ê xweş in ji me xwarîye yanê. Ciger, yanê her tişt xwe meşhûr e yanê. Diyarbekir xweş e. Diyarbekir zebeşê wî, yanê cigerê wî, însanê Diyarbekir herbî, yanê bikevî Sûrê çiyê, înan bikî tu hez nakî jê derê ya ji Diyarbekir. Karpuzê xwe meşhûr e, va qela xwe meşhûr e, künefa xwe meşhûr e. Mesela Diyarbakir ciğerî heye, bî nevî mesela qelê wî henin, mesela yüresel qiyafetê xwe henin, gelek tiştê wî meşhûr e yanî. Diyarbakir bi çiyê xwe meşhûr e? Diyarbakir her tiştê xwe meşhûr e, qewin qarpuzê xwe meşhûr in Diyarbakir. Sûr xweş e, memleketê me xweş e. Her cayê wê xweş e, mêzekin darê wê heye, yeşillikê wê heye, tarîhî yerler, Sûra, ondan sonra konak. Peki bi çiyê xwe meşhûr e? Çiyê Diyarbakirê meşhûr e? Şebeş, künefe. Diyarbakir bi zebeşê xwe meşhûr e. Wekî din qedayîfê wî li vir hebû meşhûr bû. Yemek wî meşhûr e, zebeş wî meşhûr e, însanê wî yanî gerçek meşhûr e. Hemû tiştî yanî dor dorleq însan Diyarbakir. Yanî bi xêr û bereketa Diyarbakir tu welat tê de hiştine. Pira dehderî heyî eyn werê ye. Ondan sonra bedena wê heye, zebeşê wê meşhûr bû yanî. Yanî zebeşê wî meşhûr in Diyarbakir. Yanî ya çê ku ez zanim yanî zebeşê wî meşhûr in û sûra wî meşhûr e. Navdar wê zebeşê wê, dîwarê wê ji yek jî cigerê wê tête bîranîn. Diyarbakir wextê şehrê mîrekan Duxê de şehrekê zehf qîmetli bî wextekê. En meşhûrê wê qalaya camî, camiya tarîhê ye. Meşhûran ciğer ew heye, ciğer kebabı. Şehrekî qedîmî ye. Diyarbakir şebeşê xwe meşhûr e, ciyarê meşhûr e, qelayê meşhûr e, Sur Mahallesi heye ew meşhûr e, Dört Ayaklı Minare heye ew meşhûr e. Bawerke Surê xwe gelkî meşhûr e, xwarinê xwe, bi kultura xwe, bi zengînbûna xwe, bi bêvandariya xwe, bi însaniyetiya xwe gelkî meşhûr e Diyarbakir. Walla bi şebeşê xwe meşhûr e. Ondan sonra ciğerê wî jî zehf xweş e. Xwedê kultura kurmancî vî welatê me genelde Diyarbakirê yansitmişî xelkê dike û bajarkê qedîm e û tarîxa wê kevn e. Te got me Diyarbakir peşî Sûr tê bîra me. Diyarbakir yanî burcê Diyarbakir burc tên bîra me, Sûr tê bîra me. Diyarbakir peşî bi bi baxçeyê xwe meşhûr e. Hewsel bêjin Hewsel Baxçelerî. Bi sûra xwe bi sûr meşhûr e. Bi medeniyeta xwe meşhûr e. Diyarbakir bi tarîxa xwe, bi dîroka xwe gelekî cihkî giran digire. Malûm e fetha wê hê sehabiya fetih kiriye. Wilo dibêjin dibê camiya wê camiya wê mezin yanî mescida pênca ya ya pêncemîn e ser rûyê dinyaya îslamê. Ji bonî vê yekê pir bi qîmet e. Wala çi tê bîra me, şebeşê wê tê bîra me, ciyera wê tê bîra me. Diyarbakir hemû tiştê wê qenca ma. Ma Diyarbakir qey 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 qedayîfa wê ya qey qedayîfa Diyarbakirê ne qenca. Qedayîfa wê jî xweş a. Ma Diyarbakir bi xwarina xwe ne meşhûr a. Diyarbakir hemû tiştê xwe. Lê belê ya yekemîn pêşî şebeş bû. Şev gote got Diyarbakir şebeş dihatine bîra te. Şebeşê wê gelkî mezin dibû. Diyarbakirê Amedê ye navê. Gelkî xweş e, gelkî min jê hez dikim. Şebeşê meşhûr in, îsanê meşhûr in yanî. Bi şebeşê xwe meşhûr e, bi kultura xwe, dengbêjê xwe. Wala ez neçûme lê ez zanim ku şebeşê meşhûr in û sûreyê meşhûr in, qeleyê û elekê yanî. Şebeşê xwe meşhûr e, mêrandiya xwe meşhûr e, welatê kal û bava ye. Diyarbekir tarîx tê aqlê me. Diyarbekir bajarkê kevnî dora 3000 3200 sal ye. Diyarbekir bi sûra xwe bi zebeşê xwe meşhûr e. Diyarbekir welatekî dîndar, welatekî Selahaddîn Eyyûbî, Xalid bin Velîd terefdarê eshabî ye û medresa tê bîra meriv. Diyarbekir eslê wê şebeş e ema ew kê cigerê wê jî meşhûr in û gelek xwarinê ku aileyê Kurda gelek xwarinê wan jî meşhûr in. Diyarbekir bi tarîqa wê tê aqilê min. Diyarbekir bi zebeşê xwe meşhûr e. Diyarbekir bi tarîqa xwe meşhûr e. Diyarbekir gava dibêjin Gunê Doxuyê Parîs ye. Diyarbekir cihê mêr û şêra ye. Gava ku yek dibêje Diyarbekir bi zebeşê xwe tê bîra me. Diyarbekir bi burcê xwe meşhûr e. Huzûr tê bîra me. Şebeşê Diyarbekir têne bîra me. Diyarbekir bi şebeşê xwe meşhûr in. Diyarbekir cigera wê meşhûr e. Qedayîf wê meşhûr e. Diyarbekir şebeşê xwe meşhûr e. Ji însanetiya xwe ve meşhûr e. Diyarbekir Mezopotamya ye. Zebeşên wo, yöresel xwarinê wo. To bi zebeşê meşhûr in, to bi me zebeşê jî meşhûr in. Kebabê wo, ciyerê wo meşhûr e ano. Gerçekten Diyarbekir tozê ano, spehî ye. Em jî memnûn î ano. Xwedê Diyarbakir Evlişko Sur tê ji bîra min û tê Şebeşê tê ji bîra min û reklam gibi olmasın ama Kadayıf wê tê ji bîra min û Xwedê ciyerê wê jî Xwedê paye biçilmezdir yani. Însanê xwe, kulturê xwe, jebeşa xwe, cigera xwe, însanê gelek meşhûr in. Amed şeherekî dîrok e, welatê ewliya ye, welatê pêxembera ye, welatê kurda ye. Sûra xwe meşhûr e, bi zebeşê xwe meşhûr e. Gava ku Amed tê bîra me, memleketê welî û ewliya û pêxembera û eshaba tê bîra me. Ciger. Cizbiz ciger. Zebeşê xwe. Alim û ewliyayê xwe. Bi sûra Diyarbekirê. Tê dibêjin Amed li wê eshabî tê bîra me, Sûr tê bîra me. Ulu Camî heye, Dört Minarelî Camî heye. Diyarbakir bi gerimê xwe meşhûr e, bi sûrê xwe meşhûr e, bi zebeşê xwe meşhûr e, cîgerê xwe meşhûr e. Diyarbakir meşhûr e yanî. Ji pêxembera tê naskirin, zevejê xwe, cîgerê xwe navdar e. Amed şehrekî qedîm e. Şehra Hezretî Silêman e. Şehra pêxembera ye. Amed bi tarîxa xwe, Ulu Camî, Mînara Çarpê, Hesen Paşa Xanî û Sûrê wî re yanî gelekî şehrekî mezin e. Gelek şehrekî qedîm e yanî. Cîgera xwe navdar e. Bi zebeşê xwe navdar e. Bi tarîxa xwe navdar e.